Tirkiya çekên qedexekirî li dij xelkê Rojavayê Kurdistanê bi kar tîne. Di nava keftalefta gefên Tirkiyeyê yên dagirkerane de ev serê çend hefteyan e ku artêşa Tirkiyeyê zorî daye topbarandina deverên jêr serweriya Birêveberiya Xweser. Di van êrîşan de ku ji Şehbayê heta bi Zirganê dirêj dibin nemaze li Til Temirê, artêşa Tirkan di nava çend rojên borî de çekên ku li ser asta navdewletî qedexe kirîne bi kar anîn. Di barbanga şemiya borî de artêşa Tirkan û komikên çekdar ên opozisyona Sûriyayî êrîşeke giran bir ser gundê Umkêfê yê rojavayê Til Temirê. Li gor nûçeyeke Ajansa Hawarê, fermandarekî Encûmena Leşkerî ya Til Temirê diyar kir ku ji çarê şeveqê heta bi neh û nîvê sibehê bê navber 150 top li gundê Umkêfê û derdora Til Temirê hatine barandin. Fermandarê bi navê Ehmed Keleş eşkere kir ku Tirkiyeyê bombeyên goşeyî yên qedexekirî bi kar anîne û di encamê de Şeş leşkerên hikûmeta Şamê li ber çavên leşkerên Rûs birîndar bûne û ziyaneke mezin gihaye mal û milkên gundiyan jî. Girêdayî heman mijarê, Birêveberê Ofîsa Ragihandinê ya Hêzên Sûriyaya Demokratîk Ferhad Şamî got ku wan nimûneya bikaranîna van çekan bo rêxistinên navdewletî yên têkildar hinartine û li benda encaman in. Ji xwe artêşa Tirkiyeyê berê ev çekên qedexekirî di sala 2019 de di êrîşa xwe ya li dij Serêkaniyê de, her wiha di êrîşên li dij Eyn Îsa û Efrînê de bi kar anîbûn. Bi nêrîna te, Tirkiye bi çi hawî wêrekiyê dibîne ku van çekên qedexekirî li ber çavên cîhanê li dij xelkê Rojavayê Kurdistanê bi kar bîne û cîhan dê heta kengî wiha bêdeng bimîne?